Li Türkiye di su eke adarê da wê hilbijartinên xwecihîbên darxistin. Pêşbirka di navbera partiyan da jî sol bûye. Li bajarekê bazı da Agiriyê jî pêşbirka hilbijartinê dê di navbera Partiya Demokratîkan Gelan HDP û Partiya Dad û Pêşveçûnê AKP da derbas dibe. Di hilbijartinên sala 2014 da HDP ji sedî 62, AKP jî sedî 32 deng wergirtibû. Şaradariya Bazidê bên avber evnêzî 20 sale di destê partiyên kevneşopiyên HDP da bû. Lê di sala 2017 da ji aliyê Wezareta Karê Hundirîn ve ji bo şaradariya Bazidê kayyum hate diyarkirin û hevşaradarên HDP jî kar hatin dûrxistin. Piştî diyarkirina kayyuman, HDP û AKP hewl didin ku di vê hilbijartinê da şaradariyê dest bixin. Bazî di nav du partî yarışmıştı ben. Peşi em heldin, paşi em heldin. Sedî heşt boyut HDP. Tabii ama insana gaşitiye dixwazin. Çi dixwazin? Kurda hez nakin. Nahilin Kurd pêşta bike. Sabra muhtacê devletê be, bihîmê partiyê kiriye. Bi herin mesela derê kaymakam, komirî, işte bir yardımekî dixapînin. Avî milletî bi sadehêlin diçin. Eva milleta jî milletekî xwe zane, bazî de. Dêroka xwe da bi agirî da bi heta na gele zor zehmet dîtiye, bi şer dîtiye. Eva milleta yani bazî gela Kurdistanê ye yani. Li Bazidê pizgirêka herî zêde rûnişvanan bêzar dike, batalî û zêdebûna bihayên tiştan e. Ev yek jî li ser tercihên rûnişvanên yên hilbijartinê tesîr dike. Çiye em dixwazin sebze meyve erzan be. Pazara me yêra me tinene. Em servekirîne. Eşya me zivistanê sermê de gid şewtekî xera dibe. Bihabûne dil bikin dikarin dûz bikin. Vêya dixwazin. Siyasetçiya vêya dixwazin. Piştî nêrîna gel me mîkrofona xwe dirê jî berbijêrên her du partiyan kir. Lê ji bilî berbijarê HDP, berbijarê AKP bersiv neda daxwaza hevdîtina me. Berbijarê Hevserokatiya Şaradariya Bazidê ya HDP Yıldız Acar diyar kir ku wan pizgirêkên Bazidê tespît kirine û ji bo çareseriyê jî gelek proje amade kirine. Ciyê sebze jî maftarin projekî me heye em hinda sanayiyê wan re ciyekî cuda çêkin. Em dêjin yek gund yek proje. Peşê her tiştê gerek em herin kooperatîfa. Vê derê gunda çend hekela hene balık gol heye, gola masya. Yani gerek em wê çandê îdî hinekî zindî bikin. Arif Aslan, Denge Amerika, Bazit.